Mêvanekê min yê hêja heye. Doktor Heval Sidîq Rêveberê Giştî yê Weberanînê û li Duhokê digel me ye. Doktor, dema te baş be, helbete kurtî min behs kir, ji ber ku dixwazim tu berfirehtir behs key. Caran got Duhokê weke pêdivî girîngî pê nahête dan. Projeyên stratejîk lê nîne, bazirgan û weberhêner qesta Duhokê nakin. Niha gelo em şên bêjîn ev rûyayê hatiye guhertin, waqiekî dî heye? Belê. Li destpêkê rêz û silav bo bînerên Kurdistan 24. Taban bo cêbecêkirina plana kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev sal jî wek salên dî em berdewam bûyn ke hindek projeyên dî yên stratejî yê giring bo parêzgeha Dihokê moletê bideynê û çendîn projeş bi dûmahîk hatin. Tabiî dirustkirina projeyên weberhênanê ji layê kertê taybet ve ke êke ji fakterên here giring bû pêşvebirina jêrxaniya aborî ya parêzgeha Duhokê de. Lewma rêveberiya me ji Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê li dîv rênmayî û rastperdên Rêzdar Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî ke em hemî kar asaniya bikeyn encam bideyn bi wê çendê da ku evan projan yê weberînanê li parêzgeha Duhokê rêja wan zêde bikeyn. Merema me jî ya wê çendê ew e ya serekî yek dest delîvên karî bo xelkê xwe peyda keyn ya duyê asayîşa xorakî biparêzîn Ya sêyê jî berhemên me yên cûtyaran ew ên ku salane berhemê wan pêştir zeirtibû ev sale jî berhemê wan bête fisaxkirin û bête pîşesazîkirin li devera pîşesaziya xorakî li Kanî Spî. Lewma li sekterên cuda cuda ev sale em şiyayîn 35 moletên weberhênanê bideyn. Ya hemiya giringtir ke ev sale ciyawazî hebû digel salên dî ew bû em şiyayîn Projeyên weberhênanê yan plana xwe arastey qeza û nahiyên ser parêzgeha Duhokê bibeyn. Ew jî bê behr nebûn di van projan de. Merema me jî ya serekî ew bû ke li wan devera gazinde hebûn pêştir ke delîvên karî dikêm in dîsan bû Pêşvebirina sekterên geştyarî li hindek deverên geştyarî wek Sersingî. Lewma bi xweşhalî ve û bi spasî ve rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî biryareka zor ya giring da ev sal e, ew jî ke ev deverên kêm geşe lê kar hemî kar asanî bêne kirin û bêne bexşîn il rusûmatê di pêdana moleta weberhênanê, lewma rêja weberhênanê il wan devera eger em bînîn il dîv data zêde bûye. Dîsan ew sekterên ke me molet daynê sekterên ciyawaz in, sekterê tenduristî xwe vedigirî teve, sekterê çandinê ke projeyekê zorê giring bû me ev sal molet dayê li devera Akrê û dîsan geştyarî û akincîbûn û bazirganî û hemiya giringtir wek min amaje pê day ke devera Kanîspî bû bû cara êkê bû em şiyayn 5 moletên weberhênanê il wê deverê bideyn ew jî wek qonaxa êkê ye û me plan da hey ke sala bêt evan jimarên moletê hêşta zêdetir bikeyn taybet devera Kanîspî ewal dikevîte sinorê qeza Sêmêlê. Kewata ji aliyê edetî ve fem û proje dema ku tu behs kê hate hatina encamdan li deverê ji aliyê corî û neî ve gelo. Ev e bûne binema ku parêzgeha Dûkê sîmayekî dî bi xwe ve bîne, jêrxana wê bi awayekî baş cê bike? Belê, belê bêguman eger hat û ev projeyên weberhênanê Ke hemî sektera xwe ve bigirît û bêne dabeşkirin li ser astê cografî jî ew jî girîngiya xwe ya hey eve hemî dê bîte fakterekê zorê giring ke jêrxaniya aborî li parêzgeha Dihokê bi qeza bi nahiye ve bête hêzkirin û dîsan delîvên karî ya hemiya giringtir ew e ke bêne peydakirin bo gencêt me. Dîsan ya hemiya giringtir ew bû ke asayîşa xorakî bête parastin ke ev sala yanî em şiyayn çendîn berhemê xwe pinêrîne dervey welatî û dîsan ew berhemê xwarinê ke pêştir li dervey welatî. Tate Kurdistanê ev sala rêja wê gelek il kêmtir lê hatî û melber e dîsan il çendîn kargehên diyên xorakî dirust bikeyn. Eger ev kargeh hemî bêne dirustkirin dê ev berhemê me yê yê navxweyî dê zêdetir lê hêt. Belê diktor, te behsê desteberkirina asayîşa xorakî kir ku yek ji binemayên serekî yên desteberkirina asayîşa neteweyî ye jî. Kewata li dûkê deverên pîşesazî hatine dirustkirin. Helbete yek ji pirsgirêkên serekî, kêşên serekî beriya niha nebûna deverên pîşesazî bi pîşesazîkirina berobûmê çandinê ku xelkî pêdivî pê heye. Ew devera pîşesazî te behs kirî heta li Zaxo jî hat gevekirin, di Star jî hat gevekirin projeya yê Arî ye. Kewata ev e bi xwe ta çend desteberiya berhemê navxwe dikin ku êdî xelkî pêdivî bi derve nebît. Em behsê projeyê bi xudankirina çêla jî bikin helbeta wê sêmêlê. Belê. Belê ew êk ji wan projeyên stratejî bû ke şên bêjîn êk ji wan projaya ke girîngiya xwe ya hey ne bes el parêzgeha Dihokê şên bêjîn el nava Şerq el Ewsat de hemiye êk ji wan projeyên here giring e bo berhemînana spiyatiyê û şîremeniyê ke ev sala li ser destê serokê hikûmetê hate vekirin û dîsan berhemê wan dê li van nizîka de yanî dikevîte bazarî de û dihête hinartin bo hemî deverên Iraqê û dihête hinartin bo dervey Herêma Kurdistanê. Taban ew berhemê evê evî projeyê ke êkiş hemî şên bêjîn Girîngiya xwe ya hemî mercên selametiyê tê de heyn ke mewad el hafize tê de nîne û dîsan yanî ev he dibîte projeyekê stratejî ke em şên îtîmadê bêxîne serê û bo wek berhemê navxweyî û berhemê dî yên ke pêştir li derveyî welatî bo me tatin yê spiyatî çi maz bî çi şîr bî çi her ştekê dî bît Ew êdî em me pênevên ke li derveyî welatî bên û em Belê doktor, 28 demjimêr mane em ê li sala 2024 an derbazî 2025 an bîn. Tenê 28 demjimêr. Eger bi kurtî bû sala dahatî girîngtirîn projeyên we yên weberhanînê li Duhokê dê çi bin gelo? Belê, her wekî par me ragihandî û me plana xwe cêbecê kirî, dîsan dê me bo li sala 2025 ê me planeke dî ya taybet hebî. Teben danana planên weberhênanê bi hemahengiye digel layenên dî yên peywendîdar, digel qaymuqaymî û qeza, qaymuqaymiyê di qeza û nahiya jî ka çi pêdivî ye bo wan bihête kirin, em dê Wan projan dê encam deyn. Lewma bo me plana me de bo sala bihêt ke zîyatir girîngî bideyne kertê pîşesaziyê li hemî devera ne bes li senterê parêzgeha Duhokê yan jî qeza Sêmêlê me li bere li projeyekê stratejî ke devereka pîşesazî ye li sinorê qeza li Berdereş bête çêkirin û dîsan li sinorê qeza Akrê jî devereka pîşesaziya otombêla dihête Dirustkirin ew jî her du girîngiya xwe ya hey û dibine fakterekê zorê giring ke delîvên karî elwêrê jî peyda bikin. Dîsan bo deverên dî me wekî Amêdiyê ke xoşbextane ev sala me gelek moletên geştyarî el wê deverê dan taybet li Sersingî devera Sersingî ke û dîsan li sala 2025 ê jî da me hindek projeyên girîngê heyn her bo devera Sersingî û bo Amêdiyê ke girêdayîne bi geştyarî ve. Sebaret bi projeyên dî ke em yê stratejî em bişên dirust bikeyn me li bere li parêzgeha Duhokê dî jî hindek projeyên dî ke em ev proje ke karîgeriyeka zor ya giring hebît bo pêşêxistina an hêzkirina jêrxanî aborî belê. Belê gelek spas e ew bizgîriya te bo berderaş ya giring bo devereka pîşesaziya giring ji ber ku ew devereke kişt û kal ya giring e jî êdî. Berhal gelek spas Doktor Heval Sedîq Rêveberê Giştî ya Weberhanînê li Duhokê.